Li stûdyo Doktor Fewzî Qedûr hem nûnerê Hikûmeta Kurdistanê ye li Swîsre hem jî serpereştiyarê vê şanda Encûmena Sivîl ya Efrînê ye ku ji Ewropa îro hatin li gel Serok Barzanî civiyan. Doktor mîvanê min e. Bi xêr hatî Doktor Fewzî. Xelkê Efrînê min got û hem jî berpirsê Hikûmeta Kurdistanê li Swîsre. Îro we li gel Serok Barzanî bêhtir behsa çi kir û çi ji we re got? Wala me behsa rewşa Efrînê kir. Rewşa Efrînê te dizanê giştî çi merhale. Em yanî me hêvî dikir çikî baştir bê. Mixabin baştir nabe. Yanî dikarê bê mumkun e wekû berê 100% jî niye lê baştir bûye hinekî hinekî zor kêm. Kêm. Zor kêm. Muşkile çi ye? Ew grûpê cekdar ew xwe xwe jî dijî hev dine. Mişkîla çê dikin. Wextê meselen şerî ev dikin. Ê milet ditirse. Miletî feqîr ditirse. Kurdê me yê Efrînê te dizane Kurdê me yê Efrînê miletekî feqîr e. Miletekî naxwazin mişkîla çê bikin. Yani dixwazin bi aştî bijîn li mala xwe. Ê va çekdar ew ê va grûpê çekdar û mişkîla çê dikin. Mişkîla ku mezin e li me li Efrînê. Ê çiye mişkîla me mezin wextên ev grûpna şer dikin de feqîr Kurd wextê dengê teqeweniyê dibîsin. Çi dengê şer dibîsin? Tirsin revin rast e rast. Ew sebebek sebebê dê jî tirsa me mezin xelk koçber dibe. Îro te bîra min wextanî ez li Efrînê 200 130 Ereb nedigişt 130. 98% Kurd bûn. Nefs bajarê Efrînê, dorberî Efrînê gundoşî Ereb tê nebûn, hemû Kurd in. Niha 366 gund teqrîben hemû Kurd in. Rast. Her niko Efrînê şek. Efrîn bûye sedî nêzîka 75, sedî 80 bûye Ereb, ne bes Ereb. Te Îrabîl dinê nemane. Hemû ketine Efrînê. Dixwazin xerab bikin, têk bidin. Dextê li milet dikin. Yani Milet dikin ew kê yanî milet ew dikin nikarin tehemul bikin. Neçar dibe direvê. Lazim e birevin. Rê revê jî tune doktor rê hemû girtine rê Efrînê Tu dibînî yanî dorpêç kirine. We ev ev hemû ji Serok Barzanî re got. Hemû me got Serok Barzanî. Serok Barzanî bi te re bêjim. Serok Barzanî ez demeke dirêj im ev nas kar dikim. Yanî bi rastî Serok Barzanî çi tişta muhawele dike. Taybetî bo Efrînê. Efrîn di dilê wî de. Mir divê ço Hewlêr bi rastî di dilê min de Efrîn jî li bîr nake û yanî daîmî jî li ew mesuliyet hîro me tu zanî mesuliyet Efrînê kî ne? Tirkiye, Rûs in. Hikûmetî Sûriyê tişkî nikone bike. Hikûmetî Sûriyê ti deselat nemayî. Taybetî tu bê mantiqa Efrînê. Nemayî. Dest Tirk ketî. Tirk jî çi tiştî pîs û xerab e ne hikûmetî Tirkiye bi navê hikûmetî Tirkiye bi xwe ew grûpê dotine ew grûp ew na muşkila çê. Xwestina me çi ye? Me gote Serok Barzanî jî. Hikûmetî Tirkiye re çi mecal heye, îmkan heye bana re bêjin bo vana ji me derxin cihê van ji me niye. Li herin welatê xwe, li herin cihê xwe. Gotine cem e, ê me jî tu bi xwe zanî tebîetê me Kurda însanê Kurd em qedr û qîmetê wî didan. Em Mîvanperwer in. Ev ev tebîeta me Kurda wa ye. Ê vana wextê dîtin se dikin ew dandin û standinê me li gel wana gibi yani tu cem wan çikê mueqet be wallahi baba ne ew miletê em herin şerî van bikin. Ê gotine lê çi heye mesalih şexsî hene. Nefs mubinî grûp grûp radibin hevde. Derin çi dikin? Derin mesela dizliqê dikin, derin xelkê dişelînin, derin jino direvînin, derin mesela yani çi tiştî pîs û xerab dikin, her kes mesleheta xwe şexsî ser dikin. Ewropî van berî werim ser pirsa Ewropiyan part Barzanî dikare çi bike, serok dikare çi bike? Ewropiya bi rastî yani her braderek çil Ewropaya her bo serok Barzanî li gel hikûmetê de Ewropî jî daîmî yani ser behsê bo tiştî dike. Efrînê tînin rojevê. Efrînê tînê rojevê. Bi xwe dê serok Barzanî em bên serok Necîrvan û serokê hikûmetê jî kek Mesrûr daîmî daîmî yani daîmî behsê bo tiştî dikin. Ez yani nav ez bi xwe dibînim yani her daîmî mesele Efrînê. Efrîn çarenivîsa wê dibe çi doktor li gor nerîna te? Müstakbel müstakbelê Efrînê çi ye? Mesela berî niha min hevpeyvînek bi bi keseke nêzikî Rûs û nêzîkî hikûmeta Sûriyê re kir. Rûsan ji hikûmeta Sûriyê re gotî cihê ku Tirk lingê xwe deynînê jê dernakevin. Vallahi rast e. Yani Efrîn mumkîn e Tirk di Efrînê de bimînin? Vallahi mumkîn e Rûs tesîrê lê bike. Mumkîn e Rûs tesîrê li Tirkiyê bike. Bi çi bi çi ew Hîro dane Erdogan di çi halî de. Wezayê xwe zor xerab e rastî. Ewropa hemû dijî Erdogan. Hemû Ewropa. Bu heqîqet e. Amerîka ew jî teqrîben eynî tişt e. Rûsya jî mesalihê xwe se dike. Ême heger em bi Rûsya re bi rastî Rûsya re lev bikin. Lev bikin ki dextê li Erdogan bikin. Baba te çû îhtîlal kir. Baş e. Millet zulmetê li millet meke. Millet bila bi rehettir rûnê. Millet ême Kurdî Efrînê kek Eger yek were desthilatê dide me, Xwedê em dijî kesî em ew nakin, tiştî nakin. Em em dixwazin yani miletî me feqîr e dixwaze bijî. Yani hûn hûn doktor Kurdî Efrînê dixwazin bi rastî hikûmet were yan çawa be? Her hûn hûn 100% dixwazin ev çekdar ji Efrînê derkevin. Hew berî her ew berî her tiştî ye. Berî her tiştî. Û encûmeneke sivîl li Efrînê were avakirin. Encûmeneke sivîl were Efrîn, xelkê Efrînê. Xelkê Efrînê pa Efrînê îdare bikin. Em te re bêjim bo çi? Xelkê gine xelkê Efrînê bê Efrîn bi ser nakeve. Aha. Çimkî derd û kulê Efrîn ew însanî ji Efrînê konê derdê û miletî bikişînê, konê çi mecal heye, konê çi yarmetî miletî xwe bike. Tarê hakim kî ji derve hûnê were û derê nizane hîro meselê Efrînê çi ye, hemû ê têk biçû. Li bo ew tiştî, ew tişta jî me gote ser yekî yekê çê bike lazim e ew xelkê di Efrînê Ew meclîsê kone bin, derdê miletî xwe bikişînin li çi îmkane heye yarmetî bikin Efrîn bi ser keve. Belê. Ev encûmena sivîl ya Efrînê ku we ava kiriye. Hûn difikirin yanî şaxekî li Efrînê ava bikin, yekî li Hewlêrê ava bikin, yanî berfereh bikin wê karê xwe? Belê em dixwazin feretir bikin. Ne bes em zanê nako tebetî li Ewropa meclîs pir bûne êd Kurd zanê pir bûne. Em dixwazin yekbûnê di nav hemû. Aha yanî wan meclisan hemû nêzîkî hev. Hemû nêzîkî hev de bikin. Çimkî zanê gelek in tu zanê muşkilê me Kurda çi we her hinek tiştî çê dikin. Atifê xwe li gel hizb no hene wî nizam çi heye. Ê me got bila baştir e heger ne hizbî be. Ne hizbî be. Aha. Her kes bila hizbê xwe be. Em dijî hizbo nîne. Zanê. Her kes bila hizbê xwe be. Ê me hedefê me yê reîsî çi ye? Bila hemû wer li ser meclîs ke em îtîfaq bikin. Her kes li gora bîr û baweriyên xwe yên cuda. Belê bila bimîne. Tiştê me ne dijî Kurd û Kurdistan be. Aha, aha. Ev hedefa me berî her tiştekî yekî dînê ber çavê miletî Kurd û Kurdistan e. Bes. Doktor, hejmareke mezin ya xelkê me ya Efrînê li vê derê Belê. li Kurdistanê hene. Hûn difikirin wan bibînin? Belê walla em dixwazin îctîmaekê çêbikin mimkûn e roja sêşemê. Vê sêşemê. Vê sêşemê heger we bizanim li hotel Ramada em çê zor baş li Hewlêrê. Ke mil çimkî wana jî yani çawra dikin ji wextkî de dixwazin hew jî ge wekê gotî dilê wan jî rehet bibe. Ge kes yarmetî wan dike sehê nabîsin zor. Tiştê me dizane em ketine çi holî. Ge dizanim qenaet vê re çêbibin. Ew jî werin bibînin Efrîn wergî yani temam nebiye meselê Efrînê. Efrîn hîn neşewitiye wek ço xelk dibê. Efrîn hîn serxomoy lê çi heye wek kesê dihotina nav Efrîn têk didin xera dikin. Lê em heta xweş in em dê li hev tişta berdewam bikin çi wo tiştê grûpê çekdar dikin. Doktor tu çend sal in li Ewropayê? Tenê ji bo çi ez? Nêzîka nîv qirnê. Nîv qirn, nêzîkî 50 sal li Ewropayê. Zanî ez çima dipirsim. Yani mesela te got bêhtirî 70% Efrîn bûye Ereb. Mixabin, mixabin. Mixabin. Heyf. Di wê baweriyê de kesên koçber bûne û der bi der bûne vegerin Efrînê. Lakek dil bû. Wekû ez nas dikim, miletî xwe miletî Efrînê ez baş nas dikim. Ez li wir jî wekî witî ez xelkê Efrînê me. Xwedê heger Aramî were. İstiqrar çê millet kefê xwe wek berê bê. Wallahi sedî nod veger. Wê veger. Erê wallah. Ew kesê hotine jî gev çi êrho bîne û vanê hotine yû derê. Ême na mesela zor kes ji her ji Ğûta hotine, ji Humsê hotine, ji Şamê hotine. Wekû mîvanê me ser serî me ser çavê me. Em kesî naxewtînin. Lê em wextê milletî me vegerê. Vegerin vegerine mala xwe. Mala xwe ne. Hew yek. Ê do jî. Ew xelkê cem hew erebê cem mesela ereb enav me îdîr hab ya zor ereb hene ew jî feqîr koçber bûne hatine cem em yarmetî wan dikin hewna wek birê me ne xuşkid me ne em li gel wana her mişkilê me niye rastî wana jî dibînin bi çavê xwe gi xelkê Efrînê çi qedr û qîmetê wan dizane wana jî qenaet wana re çêbû gava milleteke heqî xwe hene Li çaye bu çekdarna vanê vanê grupê İslamî mala Efrînê mala Kurda xerab. Gelekî spas Doktor Fewzî Qeddûr. Kerem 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 ke. Ew bangek min he ji milletî me re ji milletî me re bangek min he milletî me lazim e li cihê xwe li Efrîn bimînin. Koçber nebin dernekevin. Koçber nebin nebin em kê herin filan cî filan cî. Hewa xwestina dijminê me. Xwestina wa îrhabîya gi milet ji hundir derkeve, wana hemû teslîm bin, paşê valayê Kurd li vira nema. Ê piştî wê konin întixabat çê bikin, sekin werin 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 bila dinya were, bila UN were. Em întixabatê demokratî bikin. Sedî 80 70 hewê derkeve. Hewê derkeve. Ha, li bo ew tiştî. Banga me bo her keskî Kurd taybetî ji Efrînê Bavo vegerin malê xwe û em yarmetî wan jî em ê bikin. Taybetî ew kesê çûne wa kampê êd Şehba e, nizam êd Til Rifet e, êd çi ye. Muhawele bikin bi çi îmkanî bilo vegerin malê xwe Efrînê. Îro tu çû malê xwe bere dê tu derê li nav kona diêşê, tu li nav deştê diêşê. Îro ona te wekû cennet e li beramber we tiştê. Û gelek kes dixwazin vegerin. Ew desthilatê li wir hukm dikin, nayêlin Men'e dikin ke nahêlin biçûn Efrînê. De gelek spas Doktor Fewzî Qeddûr nûnerê hikûmeta Kurdistanê ku xwe xelkê Efrînê jî. Gelek memnûn. Vanê wî nûnerê hikûmetê li Swîsra û mala te ava. Zor zor spas. Memnûn. Çavê.